Çaxu demê we xweş bê guhdar û temaşevanê rûpela Dirbêsiyê FM. Îro em ê were bin bi xelekekî nû ji bernameya gundê me. Xeleka me jî îro me berê xwe dayî gundê Etêşanê. Dûrî navçeya Dirbêsiyê rojavayî wê dikeve derdora 9 kîlometran. Em ê bi hev dû re derbasî nava gund bibin ta ku em çîroka gund ji nêz ve ji xelkê gund wekî her car nas bikin û bi we re par vekin bi me re. Şopînerê Dirbêsiyê FM, ji xwe destpêka em daketin li gundê Etêşanê yekser me berê xwe da vê malê, xwediyê malê jî em pêşwazî kirin. Em kêfxweş bûn bi pêşwazîkirina wan, her wiha niha mê wan nas bikin û bi we jî bidin naskirin û çîroka gund, gundê Etêşanê ji wan nas bikin. Merheba ji we re. Merheba Çawa ye apo? Ser sax be, ser çawa ra kirî. Halê te çi ye? Baş e, rehet e? Hemdullah sax be. Em dikarin te nas bikin? Ez Ridwanê Hecî Yehya me gundê Etêşanê. Belê, ser çava apê Ridwan. Sax be. Xalet em te jî nas bikin. Tu çawa yî? Halê te çi ye? Navê te çi ye? Elhamdulillah Cemîla ji Etêşanê. Tu jî ji Etêşanê bi xwe yî? Erê wallah Riza Hec Evdî. Xaltîka Cemîla emrê te çi qas e? Erê emrê min 70 û tiştek e. Maşallah emr dirêj be. Bes li te nexwanê ha. Erê wallah emrê min war e. Maşallah. Apê Ridwan emrê te çi qas e? Emrê min ji ê wê biçûktir e. Ji biçûktir e. Emrê te çi qas e? Emrê min 62. 62 de ne gelek di orta de. Hetim em de em diçin serdanê dikin zilam bi 15 sala bi cana 20 sala ji hevjîna xwe mistire. Ê tişt pê nayê carna jin jî ji hevjînê xwe mestir bê. Belê. Apo ez dixwazim ji te nas bikim. Hinekî çîroka vî gundî gundê Etêşanê destpêkê topraxa wê çiqas heye, navê wê kî lê kiriye, kesê destpêkê malê go hatinê de, eşîra go lê heyî, malê lê heyî yanî bi giştî tu ji me re behsa gund bike. Eşîra me destpêka gund avabûna wî bavê me hatî gund ne ne ava bû yanî bîr bû xerabe bû. Pezê wan hebû. Berê mala me li Xenamiyê bû. Wextêk avabûna vir hatine ava kirine emrî wê çaxê teqrîben 20, 20 û tiştek sal bû. Emrê bavê te duê çaxê. E kîjan salê bû tê bîra te? Ê wefata wî di 85 de bû. Wê çaxê emrî wî 85 sal bû. Yanî bîsta ji 85 qut bike yanî ma çiqas ma 65 ne? 65. 65 sal û va emrê min jî 62. Yanî dor 120 sal. 20 sala çêbûye ava bûna vî gundî. Gund kevne yanî berê bîr kolayê bûn û xedimî bi wan vekirine. Û bavê te kî bû wextê? Bavê me û dibirî wî bû. Kî bûn navê wan bêjin? Navê wî ê mezin Hisên bû û ê dida jî Hesen bû. Û navê bavê min jî Yehya bû. Belê. Em eslê me em baravî ne. Ji mer dibê Cewzatî. Baravî? Em baravî ne. Ha. Û eşîra me li Tirkî jî heyî sê ribê wê û ribek wê li vê dera heyî yanî. Yanî hûn bi xwe ji kok ji Bakurê Kurdistanê ne? Ji Bakurê Kurdistanê ne em ji teba Baravan. Ji herêma Baravan. Erê herêma Baravan. Belê. Û li vê dera yanî îşet gund mesaheta wî 2400 donim erd heyî. Û em û zariyê apê xwe ne kesekî xerîb. Yanî kesekî din ji bilî baravan te tune ne? Kes tune ye. Em ji her sê bavan di vî gundî de ne. Avabûna gund destpêka wî ew. Ana hûn çend mal in li vir? Ana li gund teqrîben çel mal çêbûbûn. Ê jê çûn derketin ji derve. Êk derneketî. Ê çî bajara. Êk derneketî ji derve ez û zariyê xwe derneketin ji derve. Em li gundê xwe mane. Bi erdê xwe ve ne û bîra xwe dişixulînin, karê xwe dikin. Rewşeta me li ser zîraetê ye. Te behsê kir te got bavê te û her du biranê xwe bi hev dûr hatin. Meselen çimanê ev toprax ji xwe re hilbijartin ku werin vir? Ê wê çaxê pezê wan hebû, pez xwedî, alemê pez xwedî dikirin. Bîr, ma bîr û çandiniya erda tune bûn. Yanî beriya Mêrdînê bû veya berî yek bû Mêrdîn hudûd tune bû. Yanî dihatin li vê derana ev cewzatê Simêla tê de navê cewzatê me yê. Berê mala me li cewzat li Tirkiyê bû. Ha daketin Xerabilmê û ji Xerabilmê daketin vê de hatin Xenamiyê. Pez bûn yanî bar dikirin filan de a cewzatê yê Sarxwana di berfa sor de pezê me tê de mal tê dimanê û eyalê xwe car divegerandine di Tirkiyê. Bakur. Bakur a. Çi çi çîroka berfa sor e te behsa berfa sor Çîroka berfa sor bavê min got çend rojî berf li erdê ma. Wê çaxê dor 3000 pezê wan tedî ew berfê xwe tev dihatibûn wê de payîzî dihatin li vî cewzatî datanîn û biharî diçûn cewzatê din. Erê. Malê wan lê bûn. Berfa sor bariyayî Berfê venekirî çend rojî dewam kirî. Eyalê xwe û deve û zarok birine û hinek heywanê êk tedî xurt bi wan meşiyayî ê dinê mayî. Piştî çend rojî vegeriyane kon wek xwe mane pez giş miriyê. Tiştek tê nemayê. Tiştek tê nemayê ku hew kûçikê wan sax bûne ew jî goştê pez xwaribû ew sax bûna wan wî hawî mabû. Wê çaxê ew berfa sor dema bariya 40 rojî mesela ne got te'de li însanan nekir li mirovan nekir. Qey bêkanê berê yanî çilo bûn xwe xilas kirine piştî nerîn ji emel ketine zarokê xwe revandine derketine yanî eyalê xwe birine û çûne bi jor de û heywanê xwe li vir hiştine tiştê karîbûn xwe li birine. Got piştî çend rojî em vegeriyan me nerî heywan yek nemayî miribûn bin berfê de û Û tiştêk wan hebû anîn vê de got buhar di bin berfê de got buhastekê de da bû yanî piştî çend rojî. Belê. Ha. Yanî buhar geş bûbû di bin berfê. Erê geş bûbû di bin berfê. Te em ê çend pirsa ji xeltika xwe Cemîla jî bikin. Xeltika xwe bikin. Xeltika Cemîla. Emrê te çiqas hebû dema tu zewicî tu hat vî gundî? Emrê min qey deh 15 sal bû. Deh 15 sal. Bi xwe tu ji vî gundî were. Te pismama wî keça apî wî. A apî. A apî bi xwe. Yanî hûn hemî ji bavekî ji xwe di gundî de ne. Yanî tu neçûyî malek cudatir ew bêjin ew xerîbî wan te tam nekiriye. Na elhamdulillah me xerîbî nekiriye. Belê. Ji min re hinekî behsa xwe bike dema tu zarok bû te çi dikir. Hêla ava hêlê bû. Ma ava hêlê tanî ev xanî manî giş pê diseyan. Yanî giş bi ava hêlê bû. Belê. Em diçûn bêriyê me dew jî kilayê û me penêr jî çêkiriyê. Hûn saet çi radibûn heya hûn bilehiqin dewê xwe bikilên û Xwedê hema saet çi hema ma berê saet jî tune bû em ji xwe re hema hîvê radibûn hîv di rojê Hîn hîv li ji derve bû jî. Erê em radibûn me deh 11 jî dew dikila welehî ro dernediket. Piştî îcar Erê ya 11 deh dew we dikila hîn ro derneket. Ê ro derneket. Ê got ro derketa we çi kar dikir? Îcar ro derketa me îcar sixra zarokê xwe dikir me taştiya wan û xwarina wan em diçûn bêriyê. Me haziriya şivan dikir. Min got heya ana jî em pez xwedî dikin, em mirîşka, eloka, em giş xwedî dikin. Çiqas e pezê te heye ana? Xwedî pezê me ana li dor 50 hebî heye. 50 hebî. Tu tenê lê miqata yan apê min jî alî te dike? Na jî apê te. Alî min alî min dike. Çima alî te nake? Ji berê nekirî. Yanî wilo ji karê pez wan fêm nake, ji karê malê hez nake, ew ji ber diçû dera mal. Belkî te ew delalî kiriye zêde. Xwedê cayî û delalî kir, nebûyî delalî kir. Îca ser vî çîkî rabû. Li ser vî adetî. Li ser adeta xwe rabû. Ê nema nema karî bike. Ewil nekirî nikar tariyê bike. Belê rast. Me dikir keçikê me hebûn, xortê me hebûn. Gormê min sê hev hebûn wextê ez hatim. Wa alî hev dû. Alî hev me ji xwe dikir. Xwestiya min sax bû ew jî alîkarî min re dikir. Tu ji xwestiya xwe teelimî çi kar a? Xwedê ma her karê jê elimî. Dew, penêr. Ana wextê tu zarok bû di mala bavê xwe de te ti kar belkî nekiribû. Xwedê wê çaxê ma bihesî min tiştek nekiribû. Ji ber te deh 15 sal Ez hatim cem wê ez elimandim her karî. Erê wele dew jî û penêr jî û karê malê û mêvan û tişt û her tiştî jî. Ema tişt. Ana hîn adeta nana wek berê. Êma adeta me hîn wek berê. Nana jî çêdikirin. Berê nan çawa çêdikirin nav gunda çawa bû mesela Hege mêvandarî hebane yan dawetek hebane yan meselen sulhek hebane lihevkirinek hebane nan çawa Giş wala giş me çê dikir heya ana jî. Berê wextê dawet bû tê bîra min. Belê. Heft roja def û zirne bû. Nanê êvarî û nîro pez şer jê dikir. Yanî êvarî jî nan hebû û nîvro jî. Êvarî jî nan hebû nîro jî hebû. Belê. Mala dawetê heft roja yanî ew karê wan hey şerjêkirina pez û û nan û çêkirin bû û dîlan û dawet bû û def û zirne bû. Erê dihelikîn yanî. Zava bû xwe ber te her du jî dihelikîn ne ne mala dawetê tenê. Belê. Ev adet hebûn ezayê hebûn berê heft roja diman nîro êvarî nan heywan şerjê dikirin. Nanê xwe datanîn. Înca ana bûnin sê ro, ana bû du rojî. Belê. Ew eslê ezayê gerek yanî bînfirekirina însan her cem hevdu ev nan û ev adetê berê giştik bihêlanîn. Yanî feqîrê mentîqê hene wextê ki vî heywanê ki şer jê dikin û didin ez ê bixwim ez gewî min. Yekî feqîr nayê ser nan. Belê. Yanî berê xêr pir bû meselen şer jê dikirin ew ew lawrana ferq nedikir bes ne wek niha. Feqîr tune bûn yanî feqîrêk hebûn jî kêm bû gundî xwediyê gund lê miqate bû. Yanî ê ana feqîr hinek hene nanê wan tune bixwe ev xêra ki şer jê dibe bivin kerton û bidin feqîra çêtir ji ki xêra datînin. Û ba xelkê dikin û yekî feqîr jî nayê ser me. Û tu xêr nagê wî miriyê wî jî. Belê, yanî ew bihata rahiştinê baştir. Bihata rahiştinê wê gelekî baş ba ya. Belê, we berê çi kar dikir li vî gundî ava? Berê karê gund me yanî zîraet bû, heywan bû, pez bû û ev bû yanî vê taliyê bîr hatin kolan bîr in. Meselen cot wan ev tiştê wilo li cem we hebû? Cot tê bîra min bavê min cot dikir besê me me ti kar nedikir yanî. Hinek hebûn ê feqîr dihatin ji xwe re bi meha bi roja te dî erd radikirin serê sedî tiştek didan wan pere didan wan mal tanîn cem xwe ji wan karê wan dikir. Xwe ê me pezê me hebû şivanê me hebû bi salê bû. Ê cotkir dihat cot dikir bi salê wan digirtin yanî sê çar cara bi dewara cot dikirin trektor tune bû. Ê ve taliyê trektor çêbû. Yanî xweştir bû, siviktir bû, kar siviktir bû kar. Mesela ana bi cot belkî mehekê nikarîbûn wî erdî xilas bikin. Erê, a da gelek yanî digiya hevdu heya ev mesela erdê me bi xwe 800 dolim hebû. Heya xilas dikirin sê wecih lê diket. Salê giştikê heye cot dikirin. Çinîn dikirin, dehsa genim diçinîn, tê bîra min bi dewara hûr dikirin, ba dikirin yanî heya baranê li wan dikirîna nê musma xwe re dikirin. A were wî piştî gav tiştê teqeniya hedîs tê bû. Deraseyê pênc deqa tê biçine bîne tê bi sewame ya tê bîne mala xwe rehetî çêbû. Belê. Xaltîkê meselen kalê karê ev çika, kurika, şûpambo ev tiştê wilo jî we nekiriye? Wellahî min bi xwe nekiriye. Lê li gundê we tiştê wilo hebûne bi karan e. Hebû zarokê me keçikê me giş lê bûn wellahî. Em mal Çawa diçûn çikakê, çawa dikirin rikaşê, çawa dikirin? Çikak dikirin ca piştî derdiket ca rikaş dikirin. Rikaş xelas kirin tifrîd dikirin. Tifrîd xelas kir ca rikaşê ve digeriya. Ê çi xwase dirêj dikir wext ji wan dixwar meselen mehek, du meh, sê meh na bi erda dima. Deh ro bûn, 15 ro bûn. Û meselen te behsê kir ava hêlê bû. Bîrê we dûrî gund bûn yan di hundirê gund de bûn? Awa bîra me dûr e. Çi qasî dûrî gund bûn? Dor ta ji şolê 300 metro di nav gund de. Nav gund de. Rojê hûn çend cara diçûn ava hêlê? Rojê du car sê cara em ji malê du cara me tayî li heywan hebû me hema ser bîrê av dida. Ma di wê de av dida û pez diçû. Û me pûş jî da wele me vênder jî hêla me her kar jî kir. Ne giran bû li we? Ma çawa ne giran? Wê çaxê ne giran bû. Bes ana me re îca qey giran dibînî. Belê. Ana meselen em bêjin veger berê. Tu dixwazî vegerî yan na? Welleh berê xweştir bû ji ana. Welleh xweştir bû. Berê hema te çi kar bika tu bi kêfa xwe bû. Welleh. Û niha? Welleh. Niha rehetî heyî xweş e. Bes karê berê me dibe qey xweştir bû ji ana. Belê. Berê bawerî hebû. Tu biçe cem cîranê xwe tu bi hacetê 500 doreqî ba 500 doreqê wê çaxê wek Gelek bû. 5 milyonê ana bû. Xwediyê malê ew pere dida te digot bera heya zarokê min jê tune be. Ana tu meriyek bê cem te ji te re dibê kanî îşê min bimeşîne heya tu jê bistîni kezem te reş û carna jî Bêtehm dibe. Bêtehm dibe. Tediye wê bihata na ew pere baniyan bigota mala te ava bi wela vay rizqê min giya distê min vay te ez ji salê derxistim. Kerem kişta perêt. Belê. Saeta we xweş bê. Gelekî spas. Ser çavar hatine. Em gelekî kêf xweş bûn dîtina we. Em ser çavar hatine. Ciyê sobe lê vêketî bê di vê sermê de em jî bêguman dirbêsiyê fêm jî xwe lê digire. Niha em derbasî malekî dinê bûne, hundir germ e, soba wan vêketiye. Em jî derbasî nav wê germahiyê bûn û ji xwe bi germahî û hezkirin em jî hatin pêşwazîkirin ji aliyê wan ve. Em silavê li wan bikin. Merheba ji te re Xalid. Ser çava. Tu çawa yê? Sax be. Çi halê te yê tu baş ê? Baş im sax bin Rabbim. Merheba ji te re apo. Ser çava. Em te jî nas bikin. Sax be ez Hecî Mihemed im. Siheta te çawa ye? Sax be, ji gundê Ateşanê. Belê, sihet baş e? Baş e, elhemdullah hûn sax bin. Êdî elhemdullah. Xelkê siheta te çawa ye? Baş e? Baş e yadê tu sax baş elhemdullah. Hûn û sermê hûn çawa li hev dikin? Xwedê baş e. Baş e. Baş elhemdullah. Ev berfa barî te'del we nekir? Na na. Sobê me hene û mazot jî heye. Sax bi Reb. Ev niha em bêjin ev di sê sala berf nebariya bû ba hatina vê berfa îsal hûn pê kêfxweş nebûn feyda vê berfê jî heye li we. Hey çawa tune fêda wê li erdê heye li heşerat a dikuje yanî fêda wê gelekî heye yanî em berê digotin digo ev zuxir ji erdê re yanî wek quwetekê yî. Ana me behsa berfê kir em ê ji dest berfê dest pê bikin ji cem berfê. Dema berê wextê berf dihat hûn zarok û hûn derdiketin bi berfê wan dileyistin. Ya çawa me em wer em me hundir ne dî. Em wer li berfê ji derve bûn û me me şixulê feqa û çivîka û tişt miştê wer şixulê cahiltî wanî bû. Yanî we feq çê dikirin di berfê de? Erê me me datanîn me çivîk digirtin wek wek em berxekî bigirin yanî. Çima yanî di di dema berfê de we çivîk digirtin? Ê ne ew mesele çawa bû hinek tişt mişt wilo reşayî ax me direşand ser berfê reş dibû. Û hinek genim tişt pê werdikirin û ew feq datanîn. Ê çivîk ba çi baya dihat li wê ciyê reş datanî. Yanî hesantir bû ku hûn çivîka bigirin. Erê werê bû. Û werê yanî bibû wek hîwayetekê ya. Û ji xwe re ev bûk ma bûk we çênedikirin bi berfê. Xwedê wê çaxê qala bûka tune bû. Keskî bîra werê ne. Ana li ser enternetê îsal çi bela bûbû bûka kîjan bajarî a berfê xweşiktir e. A Amûdê nav derket a herî xweşik. A Amûdê. We dît. Xaltikê te jî bûka berfê a Amûdê dît? Em dî. Xweşik bû. Baş bû. A Dirbêsiyê jî xweşik bû ha bes dane xistin sûretê wê. Dirbêsiyê nedî. Ma Amûdê dî. Xaltikê ka ji min hinekî behsa xwe bike. Tu kîjan salê hatî vî gundî? Tu bi xweş ku derê çi eşîreyî? Xwedê em baravîn. Tu jî baravî û manayê tu ji vî tu keçika vî gundî bûka vî gundî. Na ji Dirbêsiyê. Tu ji Dirbêsiyê hatî vir. Ez Dirbêsî. Çend salê te hatî vir? Xwedê zû de bas. Yani sî çel. Ha pêncî ji belkî. Emrê te çi qas e niha? Ez cî nizanim. Xwedê em nizanim. Emrê çi qas e apo? Emrê wê 63 sal e. Û emrê te? Nefsa emrê. Maşallah hûn di emrekî de ne kesek ji kesekî mestir ne yek ji biçûktir. Daweta we çawa bû wextê te ew anî? Xwedê daweta me mane em zaro bûn ez gelkî biçûk bûm wê çaxê. Daweta me do. Jî zaro bû ew jî yanî hûn di emrekî. Ha di emrekî de bûn. Dawet gelkî dewam kir çar pênc roja dewam kir û tişkî pir mezin yanî. Û Xwedê şixulê berê wa bû yanî. Ji min hinekî behsa daweta xwe bike çi tê bîra te we çi kir adatê berê çawa bûn ê daweta. Na mane ez zaro bûm mam ji ku zanîm çi mer. Bîra te. Mam zan nizanîm çi merseleyî yanî. Meselen şerbik ma şerbik hespê xeylî ev tiştê wilo tune bû. Ew tune bû na. Tenê dîlan bû çar pênc rojan. Dîlan û û def û zirne û sîlah û nizam çi şixulê berê. Yanî ew çar pênc roja bi vî rengî dewam kir û xwarin û a tiştê we rê bû. Hina wan hebû daweta te? Na, hina tune. Rixmî dawetê berê giş bi hina bûn. Erê ê min nedî hina nizan. Kerket ana dawê ji wan bike. Ne wilo ye. Ka hinekî apo ji min behsa gund jî bike. Gundê we çawa hat avakirin, kîjan salê, çima meselen em bêjin navê bû Itêşanê, çi kar welê de dayî meşandin, ha hûn çi karî û çi xebatê dikin? Xwedê Itêşanê ew eslê wê kalkê me yanî apê me wan hatine vê de. Teqrîben ser not salî re çêbûye. Mesela navê Etêşanê ji ku hatiye ev ê ez nizanim. Meselen pêşiyê we ji wer negotin. Qala vê ya nekirin me. Me suala vê nekirî û heya vê cewabê. Hema nav danîne Etêşan. Nizanî bû yê Dirbêsiyê FM wer ji we pirsê navê. Û bi xwedê apê me hatine vê de û bavê me hatine vê de û ew çar bira bûn. Li vê demanê û Çar bira bûn ka navê wan çi bû? Hesen û Hisên û Yehya bû sê bûn qisûrê efû bike ez sê bûn li vê demanê û dewam kirin li vê de. Ana hûn hemû tenê malbatek in bara vî tenê ne li vir. Malbat in gizariya apê hev in giş malek in yanî em di vî gundî de ne ana. Tiştê Atêşanê balkêş çi ye? Em bêjin bûkê wan jî ji gund in. Yanî hene jî ji dervê gund lê piraniya xwe ji gund in yan ji wê re hêne. Wala pir ya yanî exlebiya wê ji gund e. Ji gund yanî ji qîzê apan û. Çi gund li dora we hene? Xwedê çiyayê me silam elêke azîzanê. Rohilatî me berkevirê yî ew hîzganê. Li Qubleya Hacoxlî heye Seroxananê. Roavayê me Delîkeyê ew jî Azîzanê. Û em karin bên em û van gundan jî malekin yanî em biratî. Têkiliya we xweş e. Gelekî ji roja me bîr birî heya îro em biratî li hev dinerin. Ha. Xaltikê ka ji min hinekî tu jî behsa karê xwe yê berê bik û berê te çi kar kiriye? Xwedê min karê çol molê nekirî. Te çi kar kiriye? Ev e. Ê malê. Ê malê. Meselen daw, penêr. Anan penêr çê dikir. Anha lê berê te çê nedikir? Na berê min çê nedikir. Pezê we hebû ji berê di yan na? Pezê we mala bavî hebû. Wan dikir ha ê min nekir. Meselen wekî din ev neqş ma neqş tiştê wilo te teşî tiştê. Min çê ana zam teşiyê birê. Bes tu zani. Tu hîn ser kar dike yan na? Na em kar nakin ser be zanim. Teşiya te heye? Na wele tune. Xweska heba ana tê ji mer teşî çê. A cawî hebû. Wextê hûn zarok bûn meselen we çi lîstoka hûn dileyistin? Navê lîstokê berê tê bîra te? Xwedê me morîka dilîst, bûka dilîst. Ha ew. Veşartokê wan hûn nedileyistin bi hev re? Belê ew jî e. Apo hûn bi çi lîstka dileyistin berê? Xwedê mane nama ez karim. Xeynî girtina çivîka ha. Ez karim bêm ez li vê de gelkî nemamê. Sefê ema ewel de ez li beled bûm. Heya piştî zewacê jî ez mam li beled yanî şixulê lîskê belkî min tişkî werê nedî. Yanî li zarokê beleda meselen her lîstikî nizanîbûn ya nedileyistin. Xwedê ew jî min nedî yanî mesela wek beled jî xerîbtî bû yanî û ez li cem mala dostnî xwe bûm medreseyê dû piştî wê me xanî kirê kirin. Xwendin berê çawa bû? Xweştir bû, hesan bû yan zehmet bû? Mesela we çawa dixwend, hûn çawa diçûn dibistanê xwe? Xwedê mane mesele berê çawa bû yanî talib ji melimê xwe pir ditirsiya. Lêxistin hebû, tirs hebû. Yanî rojak te derza xwe nizanîbaya bîkûn çûna tê medresê pir yanî giran bû. Zanîbû yanî wê lêxistinê bixwe. Xwedê ana ez bên belkî ana wê xweştir bî yanî ji ber ana insan bi zimanê xwe yê mamoste zimanê wî yê yanî her tişt wê xweştir bî yanî. Yanî berê tim îşkence hebû li xwendekar. Yanî ez te dibêm yanî wella ca melimkî me hebû mestere ser wilo dirêjayê li pişta distê insana dixist ê ew insan. Sen çavê we ji xwendinê dişikand. Şikest bi carekê yanî. Yanî mesela ki te hafiz nekira tu karîbû bireviya û tu neçiya medresê ji tirsa. Ê ana ew tişt nemayê yanî xweş bûyê. Ê mamoste jî meselen bi çavekî wek li zarokê xwe dinerin. Her tişt hatî guhertin. Yanî ev guhertin baştir e. Ekîd male çawa yanî ana tu dinare zarokê ê ê pênc salî ne wexta medreseyê dibê ille zê herim medreseyê ji ber ki zanik xweş tişkê xweş pêşiya wî. Emrê te çiqas hebû dema te te xwend û te heya kîjan refî xwend? Xwedî qey emrê min heft heşt sal bûm û zga em sefê hefta û min dev jê berda. Xalet ê te te xwendî yan na? Na. Te nexwendî. Çima meselen berê we nedixwend wek keçika? Ziran wele min nedixwend. Meselen we nedixwend ya ehlê we hûn derbasî dibistana nedikir? Bavê min digot herî û em neçûnê. Ê gerek te bi a bavê xwe bikira tu biçiya xwendinê. Em neçûn e. Tu ne poşmanî ku te nexwendiye? Belê wele me re poşman. Nihat meselen tu li jinekê dinere dema ku dizane bixwînê binvîsênê meselen tu dibêjî xweska ez jî min bixwenda. Niha zarokê te jî xwende ne dixwînin? Zariyê min na du du sefê heşta bû. Lawî jî ket ê niha û vanê din nexwend. Bes xweska bixwendana ji ber xwendin baştir e. Saeta we xweş bê, kêf xweş bûn ku ma hûn nas kirin, saet xweş bê. Gelekî spas apo. Sax be, spas ji we jî re ku hûn hatin. Ser çava ehlen sahlen. Tu sax be xwedê teala we bisirîne. Baş e elhamdulillah. Tu tim dismalê xwe dikir. Ji ber destpêka em ketin derî de te got ses dismala xwe. Yanî tu ti carî bê dismal Ez bê ez bê dismal nemeşiya me. Berî berî em te nas bikin tu zan çi çîroka egalê ye? Çima ne egalê ye? Egal naha me yî. A kî ye? Egal a xêrê me yî. Eger ne bi zimanê me diştexilin. A pêkhateyê Ereb. Ay. Hegal awan e. Îcar em te nas bikin. Navê te. Ez Hesenê Hecî Xetîb im. Tu ji vî gundî bû. Ez li vî gundî. Tu li vir çêbûyî. Li vir çêbûme ez navekê. Emrê te çi qas e? Emrê min ana 75 sal e. Maşallah emr dirêj be. Çend zarokê te hene? Zarokê min elhamdulillah çar xort in û sê keçik in. Xwedê wan hemû ji te Xwedê ji te razî be. Apo ji me re ewlo hinekî behsa xwe bike li vî gundî, we çi kiriye, we çi nekiriye, avakirina gund Mesela me ji em gelekî geriyan nav gundê we kîjan malan derbas bûnê navê gund nizanin ji ku derê hatiye. Na ê me karkê me navê gund boxtêk hatin karkê me wan hatin vî gundî tenazeke ev gund birî bû. Gotin birî bû tenazeke rabû ev ji bo geriyan nerîgê devê bîrekê di vir de ew bîra me kam niha heye kolan vedan tenazeke ax jê derxistin av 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 wan çêbû. Û jê pê bi nazik me dir zîraetê kir nazikê. Meselen kalkê te navê Etêşanê li gund kir. E. Çima Etêşan yanî? Etêşan bela bê av av tê tune bû. Av tê tune. Av tê tune bû navê kir Etêşan. E. Û ya ji kalkê me vir de nazikê kalkê kalkê me nazikê û bavê me nazikê va em jî va emrê me bû 75. Û meîşeta wan çû meîşeta wan ser ziraatê bû ser çandiniyê bû. Wê çerxê elî bû nazikê Xwedê Teala xêra xwe da. Ê xelkê bîr kolan di nazikê îcara bana hina ser van bîra deyndar bûn. Mazot tune di nazikê ew bedela bingê hevdû ketî. Belê. Apo ji min re wilo hinekî behsa meselen gundê we û tevgerê kurdî berê yanî hereketê kurdî kengî derketin gundê we kengî ew hereke nas kirin kengî tevlî bûn? Hereke me şê 52 dat hereke nas kir. Hereka kurdî. Wexta ku Saz Hemîd ewiliya herekê nas kir ew û Osman Sebrî bûn te nas kir Hemzeyê Newêr rehma Xwedê li miriya li wan kişe bin te nas kir. Vana min a din nexweşî bûn te nas kir di nav miletê kar dikirin. Jê pê ve îca te dî xort pir bûn hereke îndîmamê herekakê kirin. Ê te tevlî çi tevgerê bû? Ez ewilî em yasarî bû. Şu ewilî de. Ana mamosta Muhammedê Mûsê war ana ewana hevalê me yî berê min ê kevn huzûr. Piştî wê te hat kî 95 de Me alîkarî bi hevalê PKK kir min alîkarî me mal Kurdistan. Di kîjan salê de? Di 95 û vir. 95 hûn tevlî cem PKK bûn partî. Me kar kir yanî me. Karê cebhewî yanî. Nazike heya bi rehetê serê wî nazike. Me çarê me keymînê genim dida wan. Ji bo xwe tê ji xwe pê pêş kevin. Û heya îro em mueyîdin ji vê herekê re û înşallah daîmen ji dinazikê. Yani kîjan tevgera derketî ji bo yekîtiya Kurdan yan ji bo xebatek ji bo Kurdan kê te alîkariyayê dike Tim e xortê Kurd a li xêrî cem malê be ew odê be tinazikê hak şuî be hak yemînî be hak demokratî be PKK be mistehîl bû vala çûntir derketa. Ille me alîkarî bida. Em ne Ew wereqe ji bêrîka min ê bida wan. Ji xwe berê wilo bû tim heskirina alîkariyê bû. Alîkariya bû. Belê. Te bîra te Newroz berê we çawa dikir, we Newroz çawa pêşwaz dikir, we dar dixistin? Yanî tu bêjî cerga hevalê PKK daketin vî welatî wan tena dike ê xweş bû yanî tena dike. Berê dizî bû. A bi dizî û berê. Te bîra te kîjan salê we Newroz we bi dizî û we çawa pîroz dikir, bi dizî we çilo dikir? Bi Xwedê ez karim ji te bêjim yanî di hundira de bû. Di hundirê mala de. Hundirê mala de şevê tazike lempe bû ji karebe ji tune bû. Her yekê li gor efkarê xwe ji xwe re kitabek dixwend tazike li ser heyata kawa hedat tazike yanî pê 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 aîla xwe pê dihisan ki ino em kurd in û îdek me heye. Ê elhamdulillah ana. Û piştre kîjan cara ewil bû we Newroz we îşkere pîroz kir? Ji heftê û du da vir de eşkere bû. Ji heftê û du da vir de eşkere bû. Wê çaxê em serê kaniyê bûn. Xweş bû. Û Xwedê Teala înşallah. Cara ewil we Newroz eşkere pêşwazî kir meselan zext teacizî ji wer çênebû ji aliyê rejîmê ve? Xwedê dergeh heval daketin vî welatî rastî bixwazê. Em nema tirsiyan. Piştek we heye. Erê em nema tirsiyan wê tena dike Xwedê Teala wan biwefiqê û Xwedê Teala nusretê bide wan. Amîn. Apo ji min re hinekî behsa xwe bike tu pir geriyayî, tu çûyî ku, te çi kar kiriye, te çi êş kişandiye, te çi xweşî dîtiye? Ez di sala şêstî de ez çûm serê Ke'nî. Ez xort bûm talibê medreseyê bûm. Heta kîjan sefî xwendî? Me heya ez ketim heyayê niha. Ê berê ê bigihan te niha tiştek mezin bû. Heya 64an de heya ez 14 sala serê Ke'niyê ma. Tu tena xwe. Ha piştî wê ca zaroka hatin ez ku hinek bi heletê me dikan me ava kirin xanî manî. Piştî wê min dest ziraetê ketin ha dikir ziraeta beriyê. Dora 30 salî ez mizarayê beriyê bûm. Ê bi Xwedê me xweşî jî dî û me nexweşî jî dî nas ke insan nas ke zurûf canan tên ne li gor xweşiya wî bê nas ke yanî daîma di xweşiyê de bi na. Mûsim nedihatin û bi Xwedê me piştî wê nas ke em ketin warê tunebûnê em deyndar bûn ser beriyê ve ya. Zarok reviyan tena dike ku yabo em ê bi çola ke belkî em ê tanqaz bikin ji deyna vir hatî wê dê em ketin. Û bi Xwedê ev deh salê zarokê min ji çolan e. Ez û ê mezin li vir ma tena dikin. Baş e elhamdulillah baş e ana tena dikin. Şukur maşî. Tu bê nebê însanê ilim. Zurûfê tadê ji wê ser wî de. Însan dikeve firehiyê, dikeve tengayiyê wilo ye însan. Îca daîma însan şekriya xwe bîn bê elhamdulillah. Berê wextê em bêjin oda li cem wan li vî gundî hebû berê yan na? Oda ji ewilî yê ji karkê me de ji bavê me de oda me heye. Ana ew oda hîn heye? Ha va oda me va li wê derê. Û hîn ku mêvanê we tên berê xwe din Mêvanê me tên odê tên nas dike em odê. Qehwa we Qehwa û çay erê wacibê te me va wacibe ke însanî me re min. Yani ne qezdan her malek oda wî li halê yan na oda gund gişiye. Na oda me em giş zarî apê hebin. Wan bir em birê hevdû ne tena dike. Û em yanî heya anha jî keskî me ji hevdû re hîn îştexaliya tal nedaye we ji hevdû. Ne zariyê me û ne me jî. Belê ji xwe tiştekî xweş di gundê Eteşanê de hûn hin heme wilo bi hevdû girtî ne. Ha em pev gir e. Yanî ana zariya apê min ji wir wa ji odê wa zariya apê min e. Xwedê zariya apê min anha ji birayê min ji cem min ji birayê min meqbûltir in ha. Wir îhtîramek cem wan heye û ez jî ez jî fenan îhtîramek cem min jî heye bi zêde. Belê. Xwedê we ji hev dûr bihêlê Xwedê we ji hev dûr bihêlê. Berê wextê hûn vedihewiyan li odê we behsa çi dikir, we qala çi dikir, we çi digot? Ê bi Xwedê berê tna dikê te yo xortê xwendevan kêm bûn di welatê me de dixasen di 52 de tna dikê heya 62 xortê kurd kêm bûn di welatê de xwendevan. Xortekê xwendevanê bihata tna dikê hetmen jî wî jî tna dikê ew jî însankî hizbî bû me mesela ne yanî ku tna dikê Yanî însanekê bigaje sefê şeş û hefta û heşta wan naske du însankê wek wê kadro kadrekê hizbî jîr bû. Behsa Kurdistanê dike, behsa kamê çi bû bikirta. Wê çaxê rehma Xwedê li miriya bê Barzanî bitina dike, sed rehma Xwedê lê bitina dike. Yanî tu ana tu wextê tu van zaroka tina dike, tu bi kurmancî rê wan bide tina dike. Lima Nema yanî ji bîra dikin ha. Ana di heyamê we de kesî zimanê kurdî bi dizî dida fêr dikir. Wê çavê Seydayê Cegûxîn rehma Xwedê li me ya bû kitêbî wî hebûn. Ji xwe ew jî dihat li van diradgeriya dihat Qermanê dihat gundê derbû. Gelekî li cem Ustaz Hemîd bû. Ê te te bi xwe jî te kurdî xwendiye? Na welleh min nexwend. Na bi Xwedê ez vala nebûm. Belê. Karê din yan vala nebûm. Wê çavê. Yanî rehma Xwedê lê bê Ustaz Hemîd ew ê bi dizî. Esas Hemîd Esas Hemîd na Esas Hemîd jî bû Esas Hem rehma Xwedê lê bi dira dike ew seydayê Cegrûxîn wan tena dike dayma pev re bû jî bû rehma Xwedê lê be. Belê apo saeta te xweş bî. Ser çava ya lew sahlen ser çava ji wê de heya bide. Ahlen ve sahlen em şeref didin hatina we û înşallah hûn ê gelek derbawerin di Di xweşiyekê de. İnşallah. Û em dixwazin serê me daîman em Kurd giş bibin, bibin destek, bibin miletek di navê ke em yekîtiyê dixwazin. Wexta giş bi destek wê zêdeyê wê. Belê înşallah di şexsê van şehîda de Dema Xwedê, Xwedê Teala wan giş a bo fixîne. Temaşevanê Rûpela Dirbêsiyê FM li vir em jî mêxatirê xwe ji we bixwazin. Em li vir xeleka xwe ya bernameya gundê me ev dawî dikin. Ji xwe gundê Etêşanê me nas kir kî nav lê kiriye derdora 120 salayê hatiye avakirin. Topraxa wê jî derdora 2400 donim erd e. Malbatekî tenê ye ji sê bira pêk tê hatin ev gundan avakirin. Hêdî hêdî berfiretir bû. Her wiha eşîreya ku li vir ev malbat bi eslê xwe Baravî ne ji hêla Bakurê Kurdistanê ji hêla Mêrdînê herêma Baravya daketine vir Rojavayê Kurdistanê û li vir li vî gundî bi cî bûne. Spas ji bo temaşekirina we. Li benda me bin heya heftiya bê bi xelekekî nû ji bernameya Gundê Me.